Üstünlerin hukuku değil, hukukun üstünlüğü için varız. Li Tirkiye siyasetmedar Ayhan Bilgen ku di nava Partiya Demokratîk ya Gelan HDP de di serî de parlamenterî, peyvdarî û herî dawî jî hevşaredariya bajarê Qersiya HDP kiriye, piştî ku di dema şaredariyê de dişûna wî qeyyûm hate danîn, ji şaredariyê û HDP îstîfa kiribû û dest bi awakirina partiyeke nû kiribû. Ayhan Bilgen di dawiya meha adarê de damezirandina partiya xwe ya bi navê Partiya Dengê Tirkiye ji raya giştî re eşkere kir. Siyasetmedar Bilgen nexşeriya li pêşiya partiya wan, nêzîkbûna wan ya hemberî dengderên Kurd û operasyonên dersî nûriyên artêşa Tirkiye ji Kurdistan 24 re rawekir. Kuruluşumuzu Mart ayının son günlerinde yetiştirdik. Me di dawiya meha adarê de damezirandina partiya xwe ji raya giştî re eşkere kir. Heta dawiya meha Golanê em ê 41 bajar û piraniya navçeyên Tirkiyeyê de rêxistinên xwe bi dawî bikin. Armanca me ev e ku em di meha Xezîranê de kongreyên xwe bi dawî bikin û destpêka meha Tirmehê de jî kongreya xwe ya giştiya asayî pêk bînin. Bi vê bernameyê jî em ê di nava sala 2022 de ji bo hilbijartineke pêşwex jî bo hilbijartinek giştiyên sala 2023 jî amade bin. Ayhan Bilgen diyar dike ku partiyên heyî her bi gotin û rêbazên berê nêzî dengderên Kurd û pirsa Kurd dibin. Lê Bilgen dibêje li Bakur jî li bajarên Tirkiye jî gotinên waniyên derbarê Kurdan de dê heman bin û pirsa Kurd nakin amûra siyasetê. Kürt seçmen bence Türkiye'de en politik seçmenlerden en farkında. Li Tirkiye dengderê herî politik Kurdin. Pirsa Kurd jî xwedî hêzeke gelek mezin e, ku rê li ber guherîna rojhilata navîn vedike, ji bo aşîtî û pêşveçûna aboriya herêmê û taybetî bihêzkirina hevsengiyên di polîtika navdewletî de pirsa Kurd xwedî ciheke taybet e. Ber vê çendê bendewariyên gelê Kurd yên ji siyasetê çi ne, guherînên çandî, civakî û aborî yê di nava gelê Kurd de çi ne, lazim e ev mijar baş bên nirxandin ku daxwazên gelê Kurd bên cîbicî kirin. Bi gotin û kiryarên berê em dibînin ku pirs û kêşeyên gelê Kurd nayên çareserkirin. Em ê li Diyarbekirê jî li tevahiya bajarên Tirkiyeyê jî gotinên xwe yên bo gelê Kurd bikin yek û em ê siyasetê ji bo çareserkirina pirsa Kurd wek amûrek bikarbînin. Em pirsa Kurd nakin amûra siyasetê. Herwiha Ayhan Bilgen di derbarê operasyona dersî nûriyan ha Tirkiye li dijî PKK de destpêkirin jî axaft û got Tirkiye ev 40 salin bi operasyonên dersî nûrî dixwaze pirsa Kurd û kêşeyên heyî çareser bikin. Lê belê ev polîtika Tirkiye di serî de ji bo Kurdan bû hemû gelê Tirkiye di warê mirovî, aborî û civakî de rixandinên mezin bi xwe re anîne. Ji ber vê çendê jî Bilgen dibêje lazim e di demeke nêz de aştiyeke mezin bê awakirin û pirsa Kurd beriyên demokratîk yê siyasetê bê çareserkirin. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.